Piştî bêtir ji salek û pênc mehan careka din hikûmeta Tirkiye rê da bi kesûkarên Abdullah Ocalan, Rêberê Partiya Karkerên Kurdistan, biçine Girava Îmralê û çav bi wî bikeve. Roja 11 Eylûlê Mihemed Ocalan birayê Abdullah Ocalan çûye Îmralê û çav bi Ocalan ket. Li meha Nîsana sala borî ve Tirkiye rê bi tu şandekî nedaye dîdarê digel encam bidin. Di wî demî jî de rayedarên PKK û Partiya Demokrata Gelan HDP'ê metirsiya xwe derbarê rewşa saxlemî û vemana Ocalan di jiyanê de nîşan da. Lê piştî darbeya şikestxariya roja 15 Temozê ve dengoyê bûyera şer û aloziyan li Îmralê guman li ser jiyana Ocalan bêtir kirin. Mihemed Ocalan birayê Abdullah Ocalan li piştî encamdana dîdarê digel Ocalan û vegeriyana wî, di konferanseka çapemeniyê de li bajarê Amed peyama Ocalan gihande welatiyan û ragihand, Saxlemiya Ocalan baş bû. Ocalan silav ji bo hemû kesekî şandine û û gotiye jî eger di welatekî de rojane 30 heya 40 kesan bimirin, wê cejn tu ramana wê nabe. Çareseriya pirsan di destê wan de ye û her bi xwe jî dikarin çareseriyê bibînin. Lê piştî bi binbest gihiştina prosesa aştiyê li Tirkiye dema çend mehekane şer û alozî di navbera gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistan, PKK û Arteşa Tirkiye çêbûye. Balafirên şerên Tirkiye car car bombebarana baregayên PKK dikin li Qendîl. Gerîla jî çend deverekên Bakurê Kurdistanê û arteş û polîsan dikene armanc. Mihemed Ocalan got jî du heya ku sê kesan digel Ocalan dane, Ocalan pê re gotiye ku bi hev re digel kesan de kar dikin. Tecrîda li ser wî berdewam e. Lê ji aliyê bedenî ve gelek pirsgirêkên wan nîne. Rewşa jiyanê wî weke berê berdewam e. Ocalan amaje bo yekî daye, wan proje hene eger dewlet berhev ve dikarin di dema şeş mehan de vî projeyê çareser bikin. Ocalan ku bêtir ji 17 salan e di zîndanê ye eşkere kiriye qonaxa aştiyê berê ji bal wan ve nehatibû bi binbestgehiştin belku destheladarên Tirkiye aştî li kar xist. Sağlık durumu iyiydi. Herkese yani dedi bak yarın bayram kurban bayramıdır. Bir ülkede dedi günde 20 Ocalan tekez kiriye pirsa Kurdan pirseka giran e. Pirsa 20 salan nîne, pirsa 150 ji bo 200 salan e. Rojane sîh mirov dimirin eger dewlet cidî bû wê hind mirov nedimirin. Li vî welatî hejî wê yekê nebûye rewş bi vê awayî bew dibe mirov xwedî wîjdan û hizir be. Derbarê bizavên destpêkirina proseya aştiyê û ragirtina şer Abdullah Ocalan gotiye, eger dewlet berhev be, du kesan bişîne cem wî wê ew xwedî proje û ev pirsa giran di dema şeş mehan de çareser dikin û dibêje, ev şer şerekê kûr e. Di vî şerî de kes bi kes newêre. Sî heya ta ku 40 salan ev şere berdewam e. Eger çareserek neyê dîtin 80 salên din jî berdewam dibe. Li gor gotinên Mihemed Ocalan rêberê PKK di dawî axivên xwe de daxwaz ji dam û dezgehên demokratî û demokratxwaz û wan hêzên hizir ji mirovatiyê dikin kiriye ku gavan ji bo çareseriya pirsa Kurdan bihavêjin û dibêje çareserî tek alî pêk naye. Alî herî mezin dewlet e. Eger dewlet berhev be, wê pirs gelek venakêşe û dê were çareserkirin.